Ka nî reaction video vê carê de zêde ya cewaz bît bo me bixwe û bi gelek hez kir vê reaction videoyê jî çêkem taybet ser vî şexsê ez dê reaction videoyê ser çêkem ku ev şexse bû yekemîn youtuberê badînî bû ku min dîtî û yekemîn youtuber bû min kanalê wî subscribe kirî yê Kurda yanî. Derîn tu komîrê bes liflivîne. Weneke? Weneke? Were were silav ke were. Were silav ke were. Selam aleyküm. Çe? Selam aleyküm. Spas kî vebû? Bêjim Diljan ew kes e yekemîn kes e yanî li Duhokê min dîtî vîdeo çêdikirin û vî rengî û yanî cirateka zêde ye jî hey û tiştê wî dikir heta nû ke ez zanim xêra wî hey ser vîdeo youtube û her ku bî youtube altê hemî tiştê he hinde jê re kelimî nerê çi têne didin jê re îngilîzî biburin va ser we tiştê hemiya xwe ez wî mezin bînim bo wî şûnî gelek şaraza û xîbratê de û min rêzeka mezin a bo wî hey. Eger Jack Paul youtuberekê mezinê cîhanî bît ez bi xwe danim Diljan Jack Paulê me yê Kurd e. Yê Badîna Kurdistanê hemî ez wesa Diljanê dibînim. Vêt em û hîn kemî pêk ve hicûmê bigeyne wî ku ev vî şûlî yanî bête ve 11 ve ta 11 ve ne saleke Tu moyek vîdeo xwe yê nexwarê. So Diljan. Eger tu vê vîdeoyê bînî, di serê te geç kem rîsale di her bînî. Heger te ev vîdeoya dît, zane tu vê her bizivriye ve zîtirên wext. Wekî min gotî ku ez yek ji mezintirê cumhurî ve yanî ew e ku min vîdeoyê tu hemiyê dîtîn. Bes ew vîdeo ku min nedîtîn sê çarek bû. Ew di bîra min jî neyetin belkî min dît bitin bîra min neyetî çunku ji mêj e. Ew jî welhasil bes ev e ev vîdeo vê care ew challenge bi ser Sîrwan ez bim serê Sîrwanê înay ew ew tiştê hor de hedef min a xerîb bû yanî min pîçek dît min got o çîl çîl eko introya ewilî ke got vê tin ku edê çiket got ev e dê pîta reactiona vîdeo vê carê sota pêk vesekenî. Xerîb in, gotin em her du ser xwîn û sîbaq in û kî dê kî dê Me eve dît bi vê re. Û dê sê sê car sê rounda kên. Yê duwa fayde bû de qubekê de dibe êdî. Yeah. Fekê tiro vê tiştekî heye vî. Ve jî ya ku dibijin xetê berî te çike çi neke. Ew kesî rê zirke da di çal cegê bes ew di prankekê ser kên. Me sosa koyîna yo tîş tîş tîştirîn sosa min bi xwe dîtî û gelek gelek xwe tîje. Û ew zirke da Ceke wî ev wî bi xwe dîtî ku nike yê çendo qewî ye nike. Simaq e ava simaqê û kasas. Ava xebîre te ava çi ava sosa sawekî dermanê xespê. Rehm devo nîne yanî rehmê pê nabe tu xwe dê min got çi nebî dê keçikekî biçîk kene serkê eve xir diljan e eve xetê tu yîne wisa. Dê bes e dê bes e. Pîçek avê têk vede. Her bak ve her bak ve. Xwedê eva eva vilîn eva vext denevî dê ve mirî feqîrî. Çi xwe ve êdî dike çi xwe ser ve lê de nike ez vê çi lê bike min çi lê ke reha min tu nave xwe ye lê vexta tu no tu jî we bike elesisya nexweş bû ava sima neke ava bahar ne ewlik ava simaqe. Wî bi tezî ava simaqe û ew pêk ve. Xelas. Walla yanî wê hizrê bike te hind hinde wa ji xwe re hartir te dayê jî negot lê vê tî daye tî tam kiriye wî hêl gela ve simaqê ya vexwarî çûye meîdey. Me prankê dîtîn prank bes ev e pranka mirinê ye Diljan Easy bro easy. Keynê Diljanê kî ve bîtir nav hizar mirov kenê tu zanî Diljan e. Yanî dilê xwe re get fayde nake, avê vexwe fayde nake, şîrî vexwe pîçek di belkî fayde bike bes xilas yanî çend saetê dî tu mirtah nanêvî. Nike bi te çend nexweş e. Çi digot? Çikek jî nehêle. Good one xalo. Yani tu mirî xilas. Yê ketçupek we dît deftê. Şora Diljan yê mirî yê mirî rastî Diljan. Ev e heta evî prangek wasa bi serê te îne û piştî vî yanî ji vê xirabtir bû. Ser xwe nabêjim eke ez bim te wer teke piştîngê çimku ez neyêrim rastî çi pranka bi ser bo ser ne ser te bo bi prankê te neyê dî bes qewî ne bes. Ez çi car pranka li te nakim ev her vê gavê eke sot me Kurdistanê jî ez hizra pranka serê xwe de digel te ev Xilas naçêbî te ve çend deqe çûn naçêbî tu eko gotî eko aramî gotî werin em newerin bê tu dî bo. Kafe? Ave ha. Mirov ket bi destê DAIŞ de neket bi destê me de. Yani hetanî ke wisa bi serîyos newergirtiye ku bayer bike hişta ji dil wernegirtiye ku ev heyet mirî vê biçîne xestê ev wisa xilas naçêbî. Wisa nebicî. Dil ji nê koma. Xwedê dilê ma te be. Tiştekê ne dimayî ke çi li vî hat. Rastî hêşta çênebûye. Çênabît feqîr ma çawa çêbît ev onde vexwe. Sîbaqê germikiye çê. Bo xwedê çi nexestê. Doktor Ser mobaylê rejmeke var. O tiştekî tîş nexwariye. Çi nîne ma arama. Dê sê erda ma bo prengekê hey kuştî kuştî. Baş bû. Piştî hingî çile nat. Ez dê lînka kanalê jî dan me binî û lînka vê vîdyoyê jî dan me binî yê nedîtî bila xwe bide te û heçê berê xwe de jî bila komentekê binivîsî hashtag comeback tiştek wisa were ve. Hêvî dikem ku we hez vê vîdyoyê kiribîtin û hêvî dikem jî ku hîn piçekî siha ji diljanî bike rîsala bo zêde fireken û bêj nêzîka were ve we jî di her we îshacayî kem bê bide ve ku careke di bi sifrî te ser karê youtubî ve. Berî vê vîdyoyê bi dumahîk bînim. Heke heta nû kete kanalê subscribe nekirî subscribe bike û wek hemî wek hemî vîdyoyê dijî tapena sê komenta digirim ji vîdyoya kevin ez ji lê digirim komenta ewil bo vê vîdyoyê min lê girtiye ev e Bînû can. Gelek spas bi te Bînû can û komenta te û Hecî Hecî Koçer komenta duê û Enir Anir Enir Çawa tê texanin? Enir, anir, enir. Enir, enir. De destiş, destiş, destîş. Nizar kî 19 sipas bi te jî û hemî komêntê te hemiye û kenalê subscribe bike û vîdyo dimayîkê dê hête vêr an vî rexî berê xwe bide heke te nedît bîtin. Kanalê min jî ji bîr neke her subscribe bike û kenalê Diljanê jî subscribe bike heke te nedît wê jî dan me binî heta vîdyoyeka dî mîne bin çavdêriya Xwedê de.